Em di van rojên boriyê de dibînin ku her çiqasî daxuyaniyên hikûmeta veguhêz a li Sûriyê derdikevin, dixwazin him çekdarên bi ser xwe ve him jî endamên Wezareta Parastinê ya girêdayî xwe ji van komkujiyê û sûcên li Siweydayê têne kirin bişon. Yanî bi her awayî dixwazin sûcdaran bikin durzî û bêjin ku endamên hikûmetê tiştek bi vî awayî nekirine. Lê bi rastî jî em wê dipirsin niha dron û balafir di destê kê de hene li wê herêmê û bi taybet aliyên ku şer dikin. Di destê durziyan de tune ne, di destê bedewiyan de tune ne, tenê di destê hikûmetê de hene. Îro balafirek dron ku li Siweydayê difiriya ji hêla komên durziyan ve hat xwarê, hat xistin. Dîmenê wê bi raya giştî re hat parvekirin. Gotin ku va durziyan balafirek li Siweydayê difiriya anîn xwarê. Me dîmenên ew ê balafirê bi dest xistin. Yanî wexta balafir difire ji ber ku dîmenê wê hene, dîmen li ser erdê kişandiye. Ew dîmenê ku Ronahî TV bi dest xistiye piştrast dike ku ev balafirên han komên sivîlan li Siweydayê bombebaran dike, xelkê dipekîne. Yanî wek wan dîmenên ku li bendava Tişrînê me bi we re bi parve dikirin niha li Siweydayê hatine belgekirin. Ew dîmen niha di destê me de ne em tînin ser ekranê binêrin bê çawa balafir sivîlan bombebaran dikin. نمسكي شباب نمسكي. روحليش وانا الشام. وين وين شو هاي ابو انس الشامي هون. شفت يا ابو انس الشامي؟ بسيط.